نامزەتن هەڵبژارتنی سەرۆکاتیا تورکیا چاوێن خوا بەردانە سەر دەنگدەرین کورد بە تایبەتیژی سەرۆک ڕەجەب تایب ئەردۆغان و نامزەدی اتفاقا نیشتیمانی و سەرۆکی جەهاپی کەمال کلژدار ئۆغڵۆ ئەو چ دبێژن و چ دخوازن هەفکار ئۆزڵەم یاساک لە ستودیا ئەمەدەیە في روشد شوبين او تشد بيجن دبا من خدا بلي وكي داخل توزاني اف دحفتي كو همو هف سروكين بارتيان اللي بتايبت شي رجب طيب اردوغان سروكين هاي تركيا و هفكاريوي دولت باهچلي د اخافتنين خونين هلبجارتنان دا د ميتينگين خدا بحثا كردان دكن هر وها بربجيري هف پيوانيا millet yancı Kemal Kılıçdaroğlu jî bi hevkariya bi teröristan ve jiberku HDP dikin. Kılıçdaroğlu do şev li ser hesabê xwe Twitterê bi videoyeke bi navê Kurdan parve kir. Di wê videoyê de Erdoğan tawanbar kir ku Erdoğan ji bo berjewendiyên xunê siyasî mesele û keşeyên etnîkî yên li Tirkiye bikartîne wek alaf. Her wa Kılıçdaroğlu di videoyê de got ku her çi qas her dema ku hilbijartin tê rojevê û qesra Erdoğan ya serokkomariyê dibîne ku ew ê di hilbijartinandan tek biçin wê demê bi Kurdan bi tevahî bi giştî tawanbar dikin û muameleya teröristan li wan dikin ew wê yekê qebûl nake û ew ê rê nede ku biratiya Kurdan û Türkan zararê bibîne. Ew dijatiya baweriya Erdoğan dike lê ew çi dibêje ew ê çi bike? Ew dibêje ku ew çawa Kurdan tê bige ha piştî. Ew dibêje belê Kılıçdaroğlu dibêje ku ew ê rê nede ku ne Erdoğan ne kesekî din zararê bigihîne vê biratiyê qedera Türkan û Kurdan yeke û ew ê rê nedeviya. Dibêje ku ne mirov bi ji ber etnîka xwe ya jî ji kîja geliyê giring e ku serbilindiya mirovahî di rêza pêşê de be. Her wiha Kılıçdaroğlu di peyama xwe videoyê de ragihand ku ew ê hukuk û demokrasî li serbilind be. O zaman rapirsî çi dibêje Kemal Kılıçdaroğlu li pêş ne? Li rapirsinek no îro herî dawî ya no îro yek hat ragandin li gor vê rapirsînê dexîl di navbera Kılıçdaroğlu li gor mîna rêjeya 10 puana nezî 10 puana di pêş Erdoğan da ye lê hêjayê bîrxistinê ye ku rapirsînên cuda hene ku di navbera ferqa di navbera Erdoğan û Kılıçdaroğlu da pir kemî jî nîşan dide. Yani هي ديار نبويا كو فرقك تشي دبا دفان روجادا تشكو هر دمي كو روجين يكي كو كلجار اخرى بويا نامزد هر او فرقه بتشكي هر هبو هر كودچه كيم دبا لغوش هيروكار او پسپوران د بيجين كو دو هفتين باش يعني جي يكي گلانê virve ew ê rapirsîn hêdî pirtir zelal bibin û ji sedî heştî û pênc hilbijeran biryara xwe dane lê ew ê rewş ji dengên ji sedî panzdeh ku hîna biryara xwe nedin zelal bibe. Belê em ê vê rojê helbe bişopînin rojane em ê bizanin ka carê li wir helbijatin wê çawerin kirin û pêşbîniya çitêkirin rawalgirtin û rapirsî gelek cara rast derdikevin. Belê gelek spas daxil.